Li bajarê Qamişloyê Rêveberiya Sotemeniyê û bi alîkariya komînan dest bi belavkirina mazotê li ser malan kirin. Ebdulqadir Ehmed serokê komînekê ji komînên taxa Kornîş ji Van FM re got ku ev belavkirin ji berî heyvekê dest pê bûye. Taban me dest pê kiriye ev şixulê ji mehkê diçê bûye û ana em dikemilînin ew kêmî mehkê diçê bûye bi lehra em ana dikemilînin çi muwatinê ku kemiya ku jê lazim be em didênê yanî heta 600 litrê jî em didin wana didimnê biryara gojmertê bê çi qeysî hûn ê bidin milet gotin heta 600 litrê jî mehrûqata ku bidin milet. Li aliyekî din Yûsif Xişo Serokê Hevbeş yê Ofîsa Belavkirina Sotemeniyê li Qamişloyê sedemên belavkirina bi lez wiha şîrove dike. Heta niha teqrîba yanî nêzîkî 8 milyon lître me wezeandiye. 8 milyon lître me li komîna wezeandiye ê Qamişlo û ne xetê gunda. Me zû dest pê kir ji bo ku em zû xelas jî bikin. Yanî em naxwazin têkevin zivistanê de hin riyê Harê me herî ne axin sarî jî nikare bigihê cem wana. Me xwest em zû dest pê bikin. Û seera wêna 40 wereqe ye û du wereqe jî kiriya sarî cê ye. Yanî 42 wereqe digihê di vê derî. Hêjayî gotinê ye ku para her malbatekê 600 lître mazot e û bi nirxê 42 lîreyên Sûrî ye. Evîn Şêxmûs, Von FM, Qamişlo.